Belediye temaşavanın hişa partiya dosa azad çuda parde hilbijartın anda pişkiriya xwe Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan dest nîşan kir her wiha hate diyar kirin ku di nav lîsteya AK Partiyê de dê Hüdapar beşdariyê di hilbijartinan de bike. Cigirê Serokê Giştî Hüdaparê Mehmet Hüseyin Yılmaz mêvanê min e ji Diyarbekirê silav bote Birêz Yılmaz. Birêz Yılmaz destpêkê de bipirsim niha piştî got diyar Hüdapar piştgiriya xwe bo Serokkomar Erdoğan diyar kir her wiha di lîsteyên AK Partî de dê beşdariyê di hilbijartinan de bike kampanya û êrîşkirin gelek li ser Hüdaparê hatin kirin. Li gora bahweriya we egera van kampanyayan hem berê Hüdaparê çi bû? Alo. Dengê me gihîşte te Birêz Yılmaz. Denk çû. Ha, denk vigavêtî. Belê Birêz Yılmaz yani pirsa min ew bû ku piştî ve ragihand ku Hüdapar piştgiriya di hilbijartina ya Serokkomariyê de piştgiriya Erdoğan dike her wiha di lîsteya AK Partî de beşdarî hilbijartinan dike hem berê Hüdapar gelek kampanya û êrîş dest pê kirin di medya Tirkiyeyê de aliyên siyasî hûn eger avê bi çi girê didin çima ev êrîş hem berê Hüdapar hatin kir? Belki em dikarin veya bahs bikin çend sebebê wî hene ne sebebekî yeke. Belki yek sebebek en mühim çepê Tirka ku êrîşê me kir û ev şekil rexne li me kirin sebep ku bername me da li heqê pirsgirêka Kurda me rasta rast her tişt gotiye. Ji bona wî çepê Tirka û hatta bêjin nîjadperestê Tirka êrîşê me kirin li zêde bekî li ser me nîqaş kirin vî meselê de. O êdin jî naxwazin ki dengê me ve here parlamentoyê yani ku parlemenê me biçin parlamentoyê êli wir vî pirsgirêka Kurd çareser bikin ji bona çareseriya wî bixebitin. Ne ji bona menfaata partiyekî, ne ji bona menfaata fayda örgütekî em bêjin temsiliyeta Kurda dikin. Em haq û mafê Kurda ji bona kî ayet-i kerîme Müslümanın o ayet-i kerîme Kur'an-ı Kerim vê haqê vî mafê daye Kurda. Em ê ji bona ku li ev pirsgirêk li meclisê were çareserkirin heqê zimanê xwe berê wî belkî em heqê zimanê xwe bigerin. Belkî yek sebebek din jî me piştgirî da Erdoğan. Birêz Erdoğan em dixwazin ku vî demê da jî bibe Reîskomar Cumhurbaşkanı dîsa bibe Serokkomar veya jî em bêjin tifaka din tifaka milletê û yan jî êdina ew ku naxwazin Erdoğan dîsa bibe Serokkomar ji bona kî me piştgirî daye wî ji bona wî jî êrîşê me dikin û em bêjin li ser bername me dixwazin ki hinek nîqaş derxînin hinek problem derxînin û Belki kek Mehmet Hüseyin ha pirsekî ku digirin desta kek Mehmet Hüseyin pirsekî ku digirin dest gelek li ser tê axaftin jî yani sebebekî van êrîşan dibêjin ku Hüdapar berdewamiya misyona Hizbullah heye bersiva we ji bo wê yekê çi ye? Yani ev jî yani sadece em bêjin bohtanekî iftirakî ye. Sebep dibin ku dibin mustazaf der hebû piştî Hizbullah mustazaf der çêbû mustazaf der jî
ji sebeba ku têkiliya wî Hizbullah heye hatiye girtin piştî Hizbullahê jî kadroyê piştî Mustazaf derê jî ku hat girtin kadroyê Mustazaf derê jî hinek navan da Hudaparê çêkirin. Ez serokê Mustazaf derê bûm wata ku hat girtinê. بله Me itiraz kir, me vî dawa girtibûna derneka ku ew ê me Mustazaf derê me şiyand ahîmê Avrupa İnsan Hakları Mahkemesî li wî jî wana got hekaretîn vekirine mahkeme şaşî kiriye lazim e ki dîsa wan mahkeme bibin welâsê me jî li ser vî evê vî qirara ahîmê me dîsa li vir mahkeme nûda vekir û vî gavê Mustazaf der vekiriye mahkemekî got şaşî wî çaxê FETÖ'yê em bêjin polîs û hakimên FETÖ'yê li mahkemeyê de kumpasek Keki Mehmet Tülha desnîşan kir bele keki Mehmet Mustazaf der desnîşan kir ya tamam Mustazaf der vî gavê vekiriye ji bona wî jî ew sebebê wan jî vala dibe yani boş dişe. بله ککی محمد نوها مجارک دنجی اوه کو دنگی کو هدا پاردگری دنگ در ویزی ده کرد yani hun de pırsa kurt binin parlamentoyu gava ku hüda pardı parlamentoyu da beşdar yavici Meli bernama xuda me çi gotiye se me çi nivisandiye li vir eme gişa li parlamentoyê jî bînin ziman. Ji bona me vî gavê vî hilbijartinê da em bêjin hinek tiştê mihîm hene. Yek ji wan em dixwazin ku dîsa Erdogan bibe serokkomar. Çünkü ku Erdogan nebe serokkomar li parlamentoyê ev mijara Kurd em bêjin ev zimanê heqîmeyê zimanê wî çaxê em li vir li parlamento bînin em biaxivin jî em bînin ziman jî em netîce nagirin. Ama me vaya dîtiye ku bi Erdogan da ku eger ku dostanî çêkin wî çaxê Erdogan liderek bihêze o dikare va vî îşê hal bike. Du car hat em bêjin berê vî evê ku hatiye îxtîdarê du car em bêjin destê xwe kiriye binê kevirê. Ji vê bî mesele çareser bike. Dibên pêvajoya Osloyê pêvajoya eva paşîn. Keke Mehmet Hüseyin her vaha min dixwest ez bizanibim. Belê, min dixwest ez bizanibim gelo diyar bûye de çend navên Hüdapar di lîsteya AK Partî de beşdarî bikin. Diyar bûye çend hejmarên parlamenteriyê ku Hüdapar dikarî werbikin. Vî gavê belî ye vî gavê yani diyar bûye belî ye çend hebê me hene fakat ji bona ki yani serokê me serokê Hüdaparê vî garê vaya nat ziman negotiye bahs nekiriye vî gavê ez nikarim bêjim çend hebin ji kîja memleketin. Belê, spasiyat etkirim keke Mehmet Çend Hüseyin cara em bêjin kîja cara û çend hebin vî gavê ez nikarim waya bêjim. Belê, spasiyat Ancak etkirim. sibê inşallah belî be. Belê, spas botej Diyarbekirê gelme bûyî keke Mehmet Hüseyin Yılmaz.